PKK Partiya Karkerên Kurdistanê îro konferanseka rojnamevanî saz kir biryar da hemû hêzên xwe ji Tirkiye û ji Bakurê Kurdistanê vekişîne. Hejmara gerîlayên keç û xort bi awayekî bidîsîplîn ketine rêzê û çûn li cihê xwe li cihê kujbûwan li konferansê hatibû diyar kirin cih kirtin. Bi Kurdî û bi Tirkî daxuyaniya konferansê hate xwendin. Konferans li binara Qendîlê çêbû li Başûrê Kurdistanê. Endamê Konseya Rêveberiya Kecekê Sebrî Ok bi Tirkî daxuyanî xwend. Got, ji bo pêvajoya aştî û civaka demokratîk bigihêne qonaxa duyemîn ew hemû hêzên xwe yên gerîla ji Bakurê Kurdistanê û ji Tirkiye vedikişînin û li herêmên parastina medya bicî dikin. Di daxuyaniyê de tê xwestin ku yasayek derkeve û li gora wê yasayê PKK beşdarî siyaseta demokratîk bibe. Xwest yasayên azadî û întegrasyona demokratîk jî bên derxistin. Ji xeynî Sebrî Ok endama fermandariya Serhedê ya Jina Star ve Jîn Dêrsim ku ji Bakurê Kurdistanê hatibûn û endamê Konseya Fermandariya HPG devrim Palo û 35 gerîla beşdarî merasîma konferansa rojnamevanî bûn. Em hemû hêzên xwe yên li nav sînorên Tirkiyeyê li cihên ku rîska pevçûnê çê dike û rê li ber provokasyonên muhtemel vedike ji bo pêkanîna vekişandina li qadên parastina medyayê li ser erêkirina rêber Abdullah Öcalan jî em pêk tînin. Beşek ji grubên gihîştine qadên parastina medyayê vêgavê li vê derê ne û bi xwe beşdarî vê daxuyanî dibin. Partiya Karkerên Kurdistanê PKK li binarê Qendîlê ji bo ku rêberî pêvajoya çareseriyê veke, pêngava duyema vê tû vekişandina hemû gerîlayên xwe ji Tirkiye ragihand. هەنگاوێکی سیمبۆلیکە هەنگاوێکی مێژووی نییە بەڵام هەنگاوێکی سیمبۆلیکە واتوانێت گرنگ بێ و ڕێگا بکاتەوە بەرەو ئەوەی کە لانی کەم لە ڕووی سایکۆلۆژیەوە کرانەوەیەکی زیاتر ببێت لە ئەم قۆناغیکەوە ئێستا لە ئارادا هەیە ئەویش بە تایبەتی کە لە مانگەکانی ڕابردووە جۆرە بنبەستێک هەبوو و چاوەڕوانەکرێت لە مانگی 11 ئەم ساڵا هەندێک گۆڕانکاری یاسایی و سیاسیش لە تورکیا ڕوو بدات سەبارەت بەم پرسە. AK Partiye çend xulek piştre pêşwazî li pêngava PKK kir. Biryara vekişandina PKK ji Tirkiye û ragihandina ku dê gavên nû ji bo pêvajoya danîna çekan bênavetin, encamên berbicavên pêşketina di nexşeriya Tirkiyeya bêteror de ne. Vekişîna hêmanên terorê ji Tirkiye û ragihandina gavên nûyên ji bo danîna çekan, pêşketinên li gor armanca sereke ne. Nexşerê ji bo armanca Tirkiyeya bêteror encamên erênî dide. Eger herkes vek me bi dilxwazî, bi bawerî erk berpirsetiya xwe pêk bîne, erê mesela be çareser kirin. Endamê Konseya Rêveberiya Kecekê Sabrî Ok di daxuyaniyê de diyar kir ku ew li hember vê pêngava xwe ji dewleta Tirkiye jî li benda pêngavên hiqûqî û yasayî ne. Niha ji bo pêvajoyê çav li Enqerê ne. Hukuki düzenlemeler bekleniyor. Bunun yanında سرڕاستکردنên حقوقî tên çavarekirin. Di vî warî de niha li parlamentoyê xebata efûyeke giştî tê kirin. Ji ber ku ew efûya giştî dihat pêşbînîkirin di sadsaliya damezrandina komarê de bêkirin, çend salan hatibû paşxistin û begerekê ku vê meseleya terorê jî li xwe bigire. û di 27 Sibata 2025 de bi banga Pêngava PKK karvedanên erêniyên beşek ji siyasetmedarên Herêma Kurdistanê jî li peyxwahanîn. Lê li bendêne ku Tirkiye jî gavên şêmber biavêje. بەکارهێنانی چەک بەکارهێنانی هێز ئەگەر لە ڕابردوودا جەدوای بوو بێ سوودی بوو بێ ئێستا وا پێدەچێکەوانە بێ بۆیەش من دەستخۆشی دەکەم و دەستخۆشیشمان کردو لە پەکەکە کە کەوتونە و توێژ و سڵح و ئاشتەوایی لەگەڵ دەوڵەتی تورکیادا و ئەم ڕۆژ بە تایبەت شتێکی کەیان ڕاگەیان کە جێ دڵخۆشی بوو کە بڕیاریان داوە لە خاکی تورکیا بەجێ بێڵن هەڵبەتە ئەوان کە هەنگاوە دەنێن ئەمە دەبێ دەوڵەتی تورکیاش بە ئیجابی و بە ئەرێنی وەڵامی ئەو هەنگاوانە بداتەوە. Pêngava duyemiya PKK di demekê de ye ku şanda îmraliyê ya Dem Partiyê sihî vê mehê ji bo cara sêyem li gel Serokkomarê Tirkiye civîneke krîtîk saz dike. Biryara Komîsyona Parlamentoyê jî heman rojê di 16 civîna xwe de guhdariya wezîrên derve û dadeyên Tirkiye bike. Piştî her du civînan tê çaverêkirin ku Parlamentoya Tirkiye êdî dest bi amadekirina pêngavên yasayiyên pêvajoyê bike.
Ferdi Sak, Rudaw. چارده سال د سر دامزراندنا انجمن نشتمانیا کرد لسوری انا کسی را در باسته بن او سال 2011 هاته بود دامزراندن. به وی مناسبت داخویان یک بلافکر و تکزی لسر بردوان بونا خبات جبو سوریه که دموکراتیک پر آلی نناوندی کر. انجمن کردی داخویانی خودت بیجه دامزراندنا انا کسی 26 ماه دهان 2011 دا بر سوک بوج بو پیوستیه که نشتمانی. انجمن کردی جاره کدن گوت او پابندی کنفرانسا قامشرونه و پابندی آواکرنا شانده که کردی هف بشن. افجی دیمنین و جوینا مراسم انجمن کردی انا کسینه اون دبینن ایرول باجار قامشلو به مناسبت 14 سالی دامزراندن و چی بو اف سروکا پیاده پروین یوسف و سروک انجمن کردی انا کسی محمد اسماعیلن لکیلا که هف راوستیانه دست هف گرتنه و بلندکن.